Sê tişt mirov dibine hîlakê, timehkariya zêde, nefsa wî çi bibêje bi xebera wê bike û xwe pir biecibîne. Sê tişt îmanê ji meriv distînin, şikayeta halê xwe, ji bo dinyayê mehzûn be û ji zengîna re xwe bitewîne. Sê tişt ji merû re kafî ne, Îslamiyet kafiyê mirov e, siheta bedenê kafî ye, ji îbretê re mirin kafî ye. Sê tişta Hezretî Îbrahîm Xelîl kirine Xelîl. Jê re gotin çima navê te Xelîl e, got ji bona sê tişta. Got min emrê Xuda dida pêşiya emrê xelqê, tişta dihat serê min ne girîng e, min digot ne muhîm e û sibê û êvara min bê mêvanan nan nedixwar, Xwedê navê min danî Xelîl. Ji Hesenê Besrî sê tişt. Got kesê edeba wî tune be îlmê wî tune, kesê sebra wî tune be dînê wî tune, kesê ji Xuda netirse xelasiya wî tune. Sê kes diçine hîlakê, kesê ku pir xeber bide, kesê pir xwarinê bixwe û kesê pir razê ev jî mirov dibine hîlakê. Îmamê Elî jî sê tişta dibêje, Divê tu qenciyê bi yekî bikî tu dibî amirê wî, tu xwestinê jê bikî tu dibî esîrî wî, tu dewlemend bibî tu jî dibî yekî mîna wî. Îbrahîmê Edhem jî dibêje sê tişta. Dibê sê tişta min kirin zahid. Min qebrê dît bê heval e, min rêka dirêj dît bi min re xwarin tune, min Xwedê dît hakim e û delîlê min tune. Hekîmê Luqman ji kurê xwe re sê tişta dibêje. Dibê ruhê te ji Xwedê re ye, emelê te ji nefsa te re ye, canê te jî ji kurma re ye. Sê tişt zîhna mirov zêde dikin, zekaweta mirov zêde dikin. Darkê miswakê ku devê xwe didin, rojî girtin û xwendina Quranê. Sê tişt xezîna Xudan in, feqîrî, nexweşî û sebir. Sê tişt pir bi xêr in. Limêja cum'ê, rojiya meha Remezanê û her pênc limêjê ferz. Sê tişt kesî re nebêje. Sê tişta ji kesî re nebêje. Derdê xwe yanî sirra xwe, sedeqê xwe, îbadetê xwe. Sê tişt pê baweriyê neyne. Ciwaniya xwe, malê xwe û bi mirovê xwe baweriyê neyne. Sê tişta ji para texîr neke, nehêle. Limêja xwe, tewba xwe, qenciyê xwe. Sê tişta ji bîr neke, Xwedayê xwe, mirinê û hîsabê xwe. Di sê tişta de pir ecele bike, zewaca zarokê xwe, nanê mêvanê xwe û defna miriyê xwe, çalkirina miriyê xwe. Ji sê tişta hez bike, dayika xwe, bavê xwe, hevjîna xwe. Sê tişt xweş in bi sarî, tirşik, mehîr û karî. Sê teres hene di gund, kalê jin rind, feqîrê poz bilind, mêvanê mal di gund. Sê tişt serêş in, qereçî, mirîşk û mêş. Sê ker hene li dunê, ev ê ku bi hirê avê nabîne dide nav avê, ê ku pir xweydan dide vedixwe avê, ê ku nake bi xebera bavê. Selam û hurmet bi xatirê we.